Belê, îro dîsa rojeke bi taybet e. Îro em hatin gora Mele Mistefa Barzanî, nemir Mele Mistefa Barzanî. Û hinek pirsa me hene û em dixwazin van pirsa xwe bikin li ser ekranê Netew TV. Em hatine, malbata Netew TV hatiye ziyarete nemir Mele Mistefa Barzanî. Lê hinek pirsa me jî bi taybet jî hene em dixwazin ji Şêx Xelat bipirsin ev jî birader sibe me bide em bi hev re zanibin tiştê herî mezin li ve derê çi ye em ê pirsê awil jê bikin. Em dixwazin bipirsin Mele Mistefa Barzanî çima gora wî wek ê peşmergekî wek normal mirovekî ber li erdê çebûye vê hûn karin ji me re bêjin. Destpêka her tiştekê bi xêr hatina hûn got kem. Xev rol parçekê din ê Kurdistanê hing li Barzan a landika şêran. Ku Barzan mala her kurdekê, her welatparêzekê, her însandostekê ye. Ev ro bo min rojeka zora xweş e û dîsa xwişkeka xwe dibînim li parçekê din yê Kurdistanê li Barzan pê pastîn vê dîdarê bike. Barzan û rêbaza pîroza Barzanî. Cihê şanaziya her azadîxwazekê ye. Heqên tu bînin esasê rêbaza pîroza Barzanî dîn e. Li dîna me exlaqiyê lê hilbijarê. Roja mirov li dayik dibî navekê lê dinê. Wekû Îslam bangê Allahê di guçkê de dide û roja mirov mirî nivêjek ser tê te kirin. Çi dimînî çakiye. Îca lêre gora wir seadet û teqalîdê di ayîna Îslamiyê hatiye nêtin. Mezarê wiş wekû mezarê pêşmergekê ye yê axa pîroza Kurdistanê bê cawazî bo heme edyanekê parastey. Heka em behsê mêjûa Barzan bikin rast e gora we zor zor ya sade ye. Bes kiryarê we dilê her azadîxwazekê de zor zor dimezin e. Salane seda hezar kes li nava Herêma Kurdistanê, şar û şaroçkê Herêma Kurdistanê, li çarparçê Kurdistanê roja êkê sê ku roja wefata bi rêbere ye, bawer bike pêş du sala 600 kes, 600 kes nava herêmê, li Efrînê, li Mahabatê, li Bakurê Kurdistanê ku me erşîf hene, Bo mawê deh roja, 16 roja meşiyê dihatê. Wek wefa bo rêbaza pîroza Barzanî ya nemir. Vê rêbaza Barzanî de ku ciyê xweşiye em me negotiye em. Em heme bi hev re, li heme bîr û rayekê, li heme edyanekê bes exîra wê di xizmeta axa pîroza Kurdistanê li her çar parça û xwîna şehîda de. Medhê di vê rêbazê renge min vê min gote te şanaziyê bikem. Êkel hit tiştê zorê cuyan pêş nûke talebê deh zankoyê Elmanî def min bî. Pirsa we ew bî li menteqeka dûredest û ya şaxa wî li gundekê zorê biçûk ku dibênê Barzan. Ku em hemû mêjû me ya xwîn de Barzan bi şoreş û berxwedanê têne naskirin. Bes tiştê here pîrozê vê rêbazê ku em jî şanaziyê bikin wekû deh telebê zankoa Elmanî ku pirseka zor zor giring e bo me. Vê deverê 80 bo 100 sal e di rêbaza Barzanî de me pêkewe jiyana ayîniya hebî. Nava vi gundey de Yehûdî, Mesîhî, Bisilman wekû xwişk û birayê têkê dijî. 80 bo 100 sal e li devera Barza jîngeyê hatiye parastin, ajalê hatiye parastin. 80 bo 100 sal e li vê rêbazê heqê jinê hatiye parastin. Xelkî hatiye perwerdekirin. Çi dayik û baba heq niye beramber kîja xwe pareyê wergirin. Keçike bi mezine nebiye, jin bi jinî nebiye. Jiyan li ser xweşewîstiya pêk hate. Wekû Elmanek û telebêt Elmanî got, yanî hizrê tu dive me nedîtine, vê gavê şerta li dewletêt Ewropî salane bi hezara konferans yê têne kirin li ser jîngey, li ser pêkewejiyana ayînî, li ser heqê jinê. Kutof li devereka dûrdest ya şaxawî. Û 16 cara hatiye têkdan. Şer û berxwedanê pir mezin tê de hatiye kirin. Çi hizir û fikreyê biye tu behsê jîngeyê bikey, pêkewe jiyana ayînî bikey û behsê heqê jinê tê de bikey. Belê ez dixwazim ez dixwazim pirsê xwe bi viya jî bikim. Bi taybet kî tê vê derê? Meraqê mesela çawa meraq dikin ew kî tê, çawa dibe, çi dipirsin? Li ser gor Nemir Mela Mustafa Barzanî tarixekî çawa heye, belgeselekî çawa heye, vana dipirsin ji we. Elizabeth, Xelkek ku têtin, Barzanî rêberek bûye ku jiyana xwe gorî gelê xwe kirî. Eger tu hêvkeyê rengê heyv ereba hat biningandî bibin. Barzaniyê Nemir bi xatira doza rewa gelekî mezlûm. Lêre pêwayê çûye Sileymaniyê. Serleşkirê Komara Qazî bûye li Mehabatê. 1947 ê 500 hevalên xwe ku pêşmerge bîne. Rêka mirinê helbişar, teşebis dijminê xwe nekir. Hidûdê sê dewleta bi şer birî. Bo mawê 53 roja û 900 kîlometr bûye, 75 roja di rê de bûye, derbazî Yeketî Sovyetê bûye bi xatira doza rewa gelekî mezlûm. Ca lewa ev re em bînîn her kurdperwerek, her welatparêzek li çarparçê Kurdistanê û Barzanî ne temsîlê li gundekê, eşîretekê yan hizbekê dike. Sumbula gelekî mezlûm e li her parçekê Kurdistanê. Em salane dibînîn dilsozê di rêbaza Barzanî li çarparçê Kurdistanê, malbatê di pîrozê di şehîda li çarparçê Kurdistanê qesta Barzan û seredana mezarê pîrozê Barzanî dike. Û Fatihê dixwînin, bêjîn dî giyan li ser dest bîn û dirêje pêdan bi rêbaza Barzanî ku rêbaza Barzanî rêbaza kurdayetî ye û merdayetî ye. Barzanî çi cara li her derekê li sedoza rewa gelê kurd teşebis nekiriye bo duşmenê xwe. Cem bînîn konsolatê biyanî wextê ku têne êre mu'tib zor zor mu'cib dibin vê deverê ku dibînin. Ew mezarê we yê sade dibînin. Bes ew kiryarê zorê mezin. Yanî bîte cihê dilxweşiya we. Yanî ji gel gelê ve mesela ji welata dîn, ji milletê dîn xeynê konsolosta evna jî tên vê derê meraq dikin yanî dixwazin bibînin. Bi zebit hemû konsolat serdana gora Pîrozê Barzaniyê nemir dikin û zorî şanaziyê pê ve dikin. Heqîqet cara eger te çûbay te gotba Kurd kes te ez nedinasî. Bes Barzanî nasnama gelekê mezlûm e ku dibinê gelê Kurd. Barzanî xebat bo parçekê nekiriye, bo her Kurdekê li her derekê kiriye. Şola ku mirov îş dike, muhîm ew e exîra wê şermê lê neketene. Ew awatê di Barzaniyê nemir, bo azadiya gelekê mezlûm bê cawazî têkoşî. Ew rêkiya berdewam e. Ev roj Hikûmeta Herêma Kurdistanê, alayê pîrozê Kurdistanê ku kifnê hezara hezar şehîde el hinda gora wê yê bilind e. Ew emanet yê di destekê emîn de û dirêjepêderê vê rêbazê Cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Hemû dinyayê la bizanî 16 cara ev der hatiye têkirin. 83 yekemîn Enfaliya ku Be'siya kiri devera Barzan bûye ku 8000 kes xelkê vê deverê li regeza nêrgê li birge hidûdiyê Siûdiyê li sehrayê Nukre Selman zinde veçar kirin. Çend deqîqeka de Helebçe û kîmyabaran kirin. Zaxo bo Xaneqîn 182,000 Enfal û bêserûşûn me yê tebî. Bes em xudanê di qeziyekê û rêbazekê ne. Lêre caba me em destê aştiyê bo her azadîxwazekê li hemû dinyayê dirêj dikin. Çi cara me şer nebiyaye. Îroş em şerê tîrorê dikin. Li pênava hindê de şer nemînî aştî bû hemû edyan û gelekê berqerar bibî. Bes kesê ku bê dê tehdîdar mekin. Hemû çekê dinyayê li ser me hatiye ceribandin. Hêsniye kerameta me bişkinî. Em di rêbaza Barzanî de wekû gelê Kurd em wayê fêr bî ruh zora şirîn e. Bes her gava axa pîroza Kurdistanê mihtacî me bî, çi rihê erzantir nebûye bi xatira gelê Kurd gorî bike. Ez dixwazim vêya jî bipirsim, di welatê dîn de mesela bêjim ji welata dûr, ji Almanya be, Amerîka be, Fransa be, li wê derê televîzyon tên mesela meraq dikin ji bo jiyanê Mele Mistefa Barzanî wer dîrokekî çawa heye. Vêya mereqa wan dikirin bawer heye. Belê, roja êkê sê roja wefatê wî ye û di manga sê de rojê xweş û nexweş. Êkê sê wefat e, çardehê sê roja li dayikbûna wî ye. Yanî seda hezar kes dîsa dibêjim nava herêmê, li çarperçê Kurdistanê, malbatê pîrozê di şehîda qesta Barzan dikin. Belê erê welayî îlamê dinyayê ji zor lêre yanî mucib dibin ku dibînin hezara kes qesta Barzan û mezarê pîrozê Barzanî hene. Belê. Şêx Xelat, hûn li wê derê çi dikin? Xebat te li vê derê çi ye? Wexta gel hat vê derê, milet hat vê derê, hûn çawa rê bi ber wan dixin û hûn bi wan re diçin? Yanî xebata we çawa ye li vê derê? Ez Xelat Barzanî me. Pêşmerge bî me bi şanazî ve taxa pîroza Kurdistanê de min xizmeta rêbaza Barzanî we kirê. Lêreş ez wekû nûnerê cenabê serokê hatiye destnîşankirin ku di pêşwaziya wa mêvana de bim û xelkê de bim yê ku qesta Barzan û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikem. Bo min bi xwe wekû şexs yê ku here rojê di xweşiya jiyana xwe heta ku dimirim şanaziyê bi xwe ve dikem ev roje ye ku ez pê hestay Li ser gora serkirdekê Kurda, sombila gelê Kurd Barzaniyê nemir, pêşwaziyê li malbatê şehîdan, qehreman û dilsozê gelê Kurd û li her çar parçê Kurdistanê û nava herêmê de bikem. Êkil here rojê ku şanaziyeka zora mezin ez jiyana xwe de bikem, ew roj bûye ya ku li ser bi mezarê pîroz ez pê xwestim xizmetekê bikem û xwe bi xizmetkarê vê rêbazê gelê Kurdî jî dizanim. Gelek sipas here bin. Belê me got îro rojeke bi taybet e, em li vê derê ne, em bûn mêvana Şêx Xelet gelek spas ji bo we û wek xeberdanekî nemir Mele Mustafa Barzanî ez dixwazim bi wê xilas bikim. Em wer zanim we me wer bîstiye dibêjê gotiyekî berê wexta ez mirim bira gora min ji gora pêşmerge bilindtir nebe. Û sembolekî Kurda ye her bijî her hebin rojekî bi xêr be û gelek spas ji bo we. Dem xweş.